Pêşmergeyên Kurdistanê çar çekdarên DAIŞ'ê yên girtî nêt kelemçe kirîn li vê rê de bizanin evane kî ne, çawa hatine girtinê. Ev ê ku serperiştiya girtina van kiriye Wehîd Komilî ku yekî ji fermandeyên pêşmergeyan bo kontrolkirina Şingalê. Kak Wehîd ev e kî bûn, we çawa girtin, kî rê bûn? Pêşekê bi xêr hatina qenatê Rûdaw dikem, bi xêr hatin bo nav Şingarê. Şingar hate kontrolkirin, ez mizgîniyê dideme xelkê Şingarê û destxweşiyê li hemî pêşmergên qareman dikem. Ev e Melqabûsiyê digirtîn wê henê heve taswîr kir û ev e birayê wî ye û babê wî ye û mamê wî jî hemû revî ev e jî. Yanî ev e bab û du kur in? Belê belê. Ev e jî xelkê Helebê ye ji Mîsil dihat me Mîlan wek li Saharawî da Cemaet me yê Şêx Rewanî. Em ev rûke hatîn Spêdê piştî erupsiyonê dest pê kirî. Me gelek gule jî di Sahara da tên bexdayî nêştayê sax e bes hevalekê wî yê dîtirê di Saharayê de gotiye ew yê jor da çûye. Ew xelkê Helebê ev e xelkê kê ne? Ev e xelkê Şingar bi xwe ne. Her sê. Belê belê. We mamê wan jî girtiye? Mamê wan a em çûyînê mamê wa yê revî kurê wî me yê teslîmî muxtarê gundî kirî me a gotiye aydê te heta babê wî te. Em şêr gel ba xwe. Belê belê. Tu xelkê wên wên min ehlek min wên? Ena min Heleb. من حلب ليش جيت؟ أنا نحن من كذا سنة في زباين من الموصل يتعاملوا معنا والطريق مفتوح عم نجي نجيب بضايع وناخذ بضايع. ولكن سيارتك كانت مقومة. أنت اشتغل مع داعش. لا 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 سيارة ما فيها شيء هاي أخ Çillik boyna bûn çillik. Tu xelkê kê rê? Tu çima mayê vir DAIŞ çû DAIŞ e ew qas kuçeyên Kurdên Êzdî birin hîn her man nav DAIŞê de? Ez im? Belê. Bira em madiya ba me nebû, tiştek li ba min nebû. Ez belengazek bûm. Şeş heft zaro min vebû. Bisilman yan Kurdê Êzdî? Bisilman im, Kurd me jî Hilêqî me. Belê. Ev kurê te ye? Ev kurê min e û ê Navê te çi ye? Besam Bira. Tu çi we çi kar dikir? DAIŞ'ê digot we çi bikin? Me tiştek li gel DAIŞ nekir. Hên çawa man li we? Jiyana we çawa bû li gel wan a? Em li Qafişê bûn. Jiyana we çawa bû li gel wan a? Wela zor pîs bû. Wela min her roj li hepsê bû. Em min burhê min bûn, em û cigare bûn. Direwa diketin me dengê hey dengê tescîl me yê hey di vêga vêga kaşim de dete ku ew jinêt em digel axivtîn xelkê Qabosiyê ku behsî vî dikirî digotî gelek gelek tîroristê DAIŞ'ê ji vî paqijtir bûn. Belê. Em ê gel vî biaxivin. Ev kulavê wê heta noke kulavê Dewlel Îslamî baqî ye. Yanî rihê wî û simbêlê wî durist şiklê. Yanî ew ê ku me dîtîn heta nedîtinê. Tu çima li gel dewlet DAIŞ çi gotine te, got te çi bikin? We çawa kulavê te û rihê te? We çi kirin te, çi gotine te, gotine me çi kar bikin? Dewamê li Keskê li mintiqa Keskê dike te bi heft roja hatiye îcazê. Evel dîf ew xelkê gundî gotiye me. We li kî rê girt bizabit we çawa girt? Bizabit me li nav Qabûsiyê girtî hêşta Kaskê cî serî bû. Belê. Çek wan bo şer we kir? Nexêr nexêr çek vê nebû hema ame wisa yê girtî. Wan çima DAIŞ înhiyar bû li vê rê? Çima DAIŞ reviyan şerê pêşmerga nekirin? Pêşmerge ji wan qewîtir ne. Ey çima tu li gel wan bûyî tu li gel pêşmerga nebûyî? Ez ne li gel yekan bûm. Bijît bijît Serok Barzanî bijît Serok Barzanî. Êsta li nav Şingal dayîn emane beşek nav çekdarane ziyatır li mane gîrawin û li wane ji her kuşrawan. Ême li nav Şingalên. Hêvîdar Ehmed Rûdaw, Şingal.